Merhaba. Şelale الكيفة اللي تكذا؟ شلالة اها. شلale الكرة؟ اوه از دور هات من افاد. تباش هذه قوات مجوره. رقابات دلاله. Divan rojên dawiyên payîzê de îcar ez jiwanê berê xwe didim navçeya bêgiriyê. Li vê navçeyê sûlaveke bi nav û deng heye, sûlava bêgiriyê. Piştî ji xirecira trafîka Wanê xilas dibim, êdî rêyeke rip pîrast li ber min e. Dema rê nêzî gola Wanê dibe fetlanokeke nerm de şînahiya ava golê bi berçavê min dikeve. Hey maşallah ji reng û dengê te re, ji pêlên tê yên nermik re. Di kêleka gola Wanê re heya veqetandeka rêya bêgiriyê diçim. Di sala 2010 û 2011 de li Wanê xebitîm, lê qet neçûbûme sûlavê. Lê niha êdî divê vê sûlavê bibînim. Dirê de ji civamêrekî rêya sûlavê dipirsim. Merhaba. الشلالة الكيفة اللي تكذا؟ شلالة اها. Êdî nêzî sûlavê me. Aha ev dersûlav e. Lê ji ber ezemeta darên spîndar e, qet haya min jê tuneye û jê derbas dibim. Lê xwedî kirî ji vê sûlavê derbas bûm. Hekene min ji ku derê bidîtane bê ev av berî bigihîje sûlavê çi aveke xweş e. Li derê han du heb şivanên biçûk hene. Sûlavê ji wan dipirsim. شلالة الكرة؟ شلالة. اوه از دور هات من افاد. تباش هذه قوات مجوره. رقابات دلاله. ناسا. Niha êdî vedgerim. Ev ava xweşk û hûn dibînin ji çiyayê tendûreke diherike. Êdî bêyî dengê min kerem bikin bi vê avê û sûlavê sermest bibin.